Barê bêaqila giran e. Ha, rast barê bêaqila giran e. Ê wextê însanekî aqilî neke tişta, ew wî tiştî ji hev de naxe, tişkî yanî biçûçik jî bi, ew li cewî gelkî mezin dibe ji hev de naxîne. Belê. Rast e, ev peyva rast e. Belê. Ehmed Rustem. Keko kesê bêaqil kesê aqil kesê bêaqil her tişt li cem wî giran e wek mesela hejî gotin. Her tişt li cem wî giran e û tişt dî jî heyî divê divê kesê bêaqil riya wî dûr dibe. Yani yani mesela carna wilo ser ser hineka dibêje divê divê kanî guhê te Ji dêvla bê ji va guhê min divê va guhê min vay. Ya wilo dike va guhê min vay. Yanî tu karî bi bê ava guhê min nateabe. Wexta gîca tu destê xwe diftilîn û tu bê va guhê min aliyê din ewa bê aqilî ye. Yani. Riya dûr li ber me re yanî. Dûr e. Yanî çi xwast insanê bê aqil riya dûr dixe ber me ro de. Belê.